Niha li nava Sûrê li ber bircên Amedê me pileyên germê niha 44 in. Germayeke gelek zêde heye. Milet êdî ji ber vê germê bi eciye yanî ew qas germe kelegermeke wisa ecêb îsal dikarim bêjim heye. Gelek kes hene xwe davêjin bextê Sûra, Sûrên Amedê bersiya wê ku dar û ber in dora wê. Tên li vê derê bi awayekî qenebe di bin hênikahî û siya bedenê de ya bircan de ya sûran de bi awayekî xwe hênik dikin li ber siyê hewl didin ku ji vê germê zêde xwe biparêzin. Kewnê yek li vê derê dirêjkirî ye. Ez ê niha ka tu dirêjkirî bûyî. Te karton xistiye binê xwe. Tu her roj tê vir. E wela ez her roj têm. Xweş e binê sûra. Erê binê sûra xweş e başka cî war tune ke em herim e. Em tême binê sûrê ji xwe re hinkî em hênik dibim e. Germ e. Ma pir germ e. Û em jî tême ji xwe re binê sûrê em rûdinê me heya çend saeta û were ye. Tu xwe dirêj tu radizê li vir. Na ranazim wela em ser qertonê me em ji xwe dirêj dikim e. Û pir germ e pir germ e pir pir pir. Berê jî wisa germ bû salên berê. Wela sal jî par jî germ bû. Par jî germ bû. Diyarbekir her sal her sal germ e. Germ. Nava Sûriyê pir germ e. Nava Sûriyê. Berê te dît di dengbêjiyê de digot bi roj germ e bi şev şevên sar e. Amed wisa ye niha. Na na. Şev jî sankî germ e. Şev jî germ e. Bayê germ tê. Qeta hefta ser diyar radikevim ser xanî. Dîsa bayê germ tê. Germ e. Welahî îdare ser xanî jî îdare nabe. Îca hîn heye qederê 14 ro hîn heye hesabê me na telî hesabê me hîn heye 14 ro heye got temûza me xelas be. Klîma heye li malê? Wela malê klîma heye ez taxmîş nakim ber elektrîkê em taxmîş nakime perwane heye. Perwane jî germ dibe saetkî şixulîye mize dikî ew jî bayê germ diavê. Zata min sebî mebî giş şandiye mala qîza xwe û ez tenê mal de yim. Tu jî tê vê derê baş e mala te ava. Ez jî têm ê te ava tu sax bî gelek spas. Gelek spas malî ava wisa li vê dere jî civatekî tê gerandin. Ez hêdî hêdî werim ba apê xwe jî xwe dane ber siya darê ka ez binêrim ew li vê derê çi dikin. Merheba ji te re apo. Ava xwe ava pir e. Germ e. Meşkane baleşkû av. Germ e. Ê av tine. Av tine. Ka ka werim vê derê. Apo merheba ji te re. Merheba ser çava. Çawa yî qurban? Xwedê pêxember ser razî be hemû çawan in. Malî ava here bi germ e. Ya emrê Xwedê, ya emrê Xwedê. Berê jî ev qas germ bû Amed. He? Diyarbekir jî berê jî ev qas germ bû. Ya îşê Rabbê alemê ye. Temam berê jî germ bû an. He? Mesela salên berê 10 sal, 20 sal, 30 sal berê jî ev qas germ bû. Bütünê sara benzemiş ye ev nine. Saraya honik e, saraya germ e. Zanî? Tu tu hevalên xwe hûn her roj tên binê van sûran. Ez ji van ninim. Ha tu ne ji vir ê. Tu? Ez ez li rûdinê me be yan li em ji xwe tên binê çiyê germ em tên binê çiyê rûdinê. Hûn honik dibin li vir. Wala germ e dîsa lê bax jî axir ji ber tavê çêtir e abê. Berê extiyar dihatin vê derê sêriskê dilîstin, nehberkê dilîstin. Hê jî dilîzin wan. Ana ana li qehwa dileyzin li vira nikare bileyze li qehwa dileyzin abê. Dama leyze neyberkê leyze înşe kaxite. Newsa tu her roj tê vir? Ê wela ma bêjem her roj tên vir abê. Her roj tê vê derê. Çend saet li vir dimînî? Wela hetanî li mêja esrê em li vira ne hetanî roja re ava em lê dixin çi malê. Ji tirsa germê em newêrerin malê. Baş e gelek spas malî eva werin vê derê jî apo xwe dirêj kiribû me tu aciz jî kirî qusirê efû kî. Ê bêje. Tu li vir radizê. Ê. Ewa min got min keva xwe we min xwe dirêj bikim. Wala hefta saet neya deya em rana nab. Germ e. E. Wala îştaxil pir germ e. Îştaxil pir germ e. Abîna pe îşo pir germ e. Germ e walahi min ka min çi bikim. Min dere malê wala min bi av. Ka min ziniya çi av bikena. He? Tu radizê radikevî li vir. E. Çend saet radikevî? Wala saet kî be, dido be, sê be min xwe dirêj bikim. Çav bikim. Baş e mala te ava. Ez çi gula be ez. Gelek spas her hebî civatekî xweş ji we re bêjim. Vê yekê bibêjim yanî binê bircên Amedê darên tûyê hene gelek darên xweşik hene siya wan baş e darên bi salan e yanî temenê wan jî dirêj e ji ber vê yekê gelek kes tên xwe davêjin bin siya darên bir ber bircên Amedê bi vî awayî xwe ji germê diparêzin wextekî honik di bin sûrên Amedê bircên Amedê de derbas dikin.